Belê Snûr mijarê em berdewam dikin ev pirsgirêka ku li Dêra Zorê ev çendîn rojin berdewam dike. Derbasî Vienna dibe Nîzar Mûsa endamê Desteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriyê ji Vienna meyvanê me ye. Silav bo te kekê Nîzar. Kek Nîzar Mezlûm Ebdê HSD Rewangeha Sûriya Mafên Mirovî jê eşkere dike ku HSD kontrol Dêra Zorê daniye. Gelo pirsgirêk xilas bû, alozî xilas bûn yan jî binemaya aloziyan hîn jî heye? Nirxandina te fikir. Dem baş. Binemayiya aloziya di baweriya min de hê jî maye û wê bimêne jî ji ber ew çareserkirina kêşeya serekî li deverê hê neçûwe serî. Tevlî ku em zanin belkî ew jî sedema wê di baweriya min de ew e ku ew guhartinên bilez di vê dema dawî de ku seranserî Sûrî hatine çêkirin, ew jî ew bû ku ew serhildana li bajarê Swêda ku çêdibe îro ew hewla Emrîkî ya cidî ya ku sînorê di navbera Sûrî û Iraqê de bigire ew jî sedemek bû ku hişt em bêjin Bi rastî jî guhartirin seranserî Sûrî çêbibin û belkî yekemîn car jî em bêne ziman ku berjewendiyê hêzên deverê çim bêjin Îranî û rejîma Sûrî û heta Tirkî jî pê re û xelkê dewerdorê yê li devera Dêra Zorê berjewendiyê hemûka jî giha navdû di wê ewê de ye ku hişt ku hêza Amerîkî li dewerdorê ku ew proja xwe ya li ser sînor ya ku dixwest bibe serî hinekî lêvegerekê ji xwe re çêbike û hinekî em bêjin alîkariya xwe ji hêzên deverê re yê ku bi navê eşairên ereb li dewerdora Dêra Zorê hinekî em bêjin ragirê de heta ew berjewendî hinekî jev bikevin û careke dî li proja xwe li deverê di ser wî sinûrî bibê bibê. زۆر باشە بەڕێز نزاریان ئێستا هەسەدە دەڵێت کە ئێمە کۆنترۆڵی دێرەزۆرمان کردوتەوە و ئۆپراسیۆنەکەشمان کۆتایی پێهێناوە هەندێک ئۆپراسیۆنی سنووردار ماوە پێتان وایە کە هەسەدە دەتوانێت کۆنترۆڵی ئەو ناوچانە بکا بە تایبەت ئەو ناوچانەی کە لە ژێر دەستی هۆزە عەرەبەکاندان؟ نا di baweriya min de ew wê neçê serî wê nikaribe bi wî rengî kêfxweşiyê û em bêjin rezamendiya xelkê deverê yê li Dêra Zorê biçespêne. Ji ber wekû ku em zanin wekû yanî ji demeke bi salê çûyî Hesede û Qesede vê hewla hinê dê ku tenê xelkê deverê û hêzê deverê û eşîrê deverê tenê razî bike û em bêjin xêratê deverê ya ku dere kontrol dike ew ê jî bixê em bêjin di aliyê di aliyê ku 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 xelkên Dêra Zorê lê ne wilo jî ew xelke razî nabin ji ber ew jî bi zelalî dibêjin dever devera me ye û em xwediyê wê ne divê em devera xwe kontrol bikin û bi rê ve bibin. Di vir de jî ev berjewendî li bin guhê hev dikevin û di baweriya min de ji ber ku ew li ser devera xwe ne û ji ber ku şaşîtiyê mezin jî yê ku Qesed îro li deverê de dike çi em bêjin li devera ku ew li ser li erdê li devera xwe ya ku kontrol dike û hûn li derê ku ne deverê wê ne ku deverê ku bi temametî ereb in wekû Dêra Zorê û Reqayê û wa derê wê jî ew jî em bêjin weke redfi'lekê ji wê xelkê deverê re çêkiriye û îdî Qesedê nema qebûl dikin û dibêjin ev xelkê di nav we de evê ku me kontrol dikin xelk ne xerîb in, xelk ne ji dervî sînor hatine. Ew jî ketine wê şaşîtiyê de di baweriya min de wextê ku xwestin bidine xuyakirin û hinekî xwestin di wî alî de bajonin de vî şerê hinê bixine di nav şer di nav kurd û ereba de gelek ji we xwe xistine vê şaşîtiyê de û ev jî şaşîtiyeke mezin bû ku kirin ku tevlî rastiya wê nîne. Tevlî ku ev şerê hinê di navbera Qesed bi xwe bi xwe de ye, em bêjin pêkhatî wî çekdar ew û tev de em bêjin şer di navbera wa de ji ber ku em wekû belgehekî jî bêne ziman kak Cemal yanî berî niha jî di baweriya min de eynî ew kes û ew eşîrên ereb û ew ê hinê Ji ber em bêjin feydê madî û feydê kontrolkirinê ewa jî razemendiya xwe di destpêkê de ji Qesed re dane xuyakirin, lê vê talî hinekî guhdana Amerîkî wa çêbû hişt ku ew jî bi xwe behsin bêjin îdî wext hat û îdî em jî bêjin wela em ê deverê xwe. Kekê Nîzar nuha nuha ew eşîrên li deverê. Yanî wisa derdikeve ku ji bo berjewendiyê xwe ya eşîrtî, berjewendiyê xwe yî şexsî gelek derdixin pêş. Yanî dixwazin wekî eşîr kontrola devera xwe jî bikin. Yanî li vir pirsek derdikeve bi rastî lê dihat ku bi hezarên gencên Kurd Hesede biçê Dêrazorê, biçê Reqayê, biçê Minbicê û bi hezarên gencên Kurda li wê dirê canê xwe ji dest dan û şehîd ketin. Encam ev e ya ku niha rû dide? Ez bawer im eynî bersiva vê pirsê kek Cemal me hinekî anî ziman jî wextê min got şaşîtiyê qesel tê li wa devera rû dan. Yanî ew şaşîtî ji wa şaşîtî bûye ku te kerem kir anî ziman ku ew şerê li wê derê çêbûn û em bêjin xort û keçê kurd birine wa dira bi xelkê deverê yê ku bangeha em bêjin hinekî radîkal jî li wa dira hebûn bi hevdû dane kuştin ku tevlî ti berjewendiyê me kurda tê de nebûn ew jî heta radeke mezin Sedemek bû û ev xelkê hinê em bêjin li xwe vegerin û bêjin dever devera me ye û em divê deverê xwe kontrol bikin, divê ew kesê em bêjin bi taybet ku bi zelalî jî dibêjin ew kesê ji dervî sînor hatine divê nema me kontrol bikin û nema me birêve bibin. Ya dua yanî îro ew nakokiyê û şaşîtiyê qese di deverê de jî yanî çêkirin hinde ji we fermanbarê em bêjin fermandarê ku yê ku deverê bi xwe belkî ew nedixwestin danîn wekû em bêjin fermandar li ser wa devera hiştin eşair û xelkê deverê îda bêhtir tekeziyê ser bikin îdî me nema qesed dibê û me nema kontrola wê û rêveberiya wê deverê dibê ya ku tenê îtîmadê ser kesê ne baş tê û ser kesê ku devera xwe xirab dike ne ne em bêjin alîkariyê bi devera xwe. بەڵێ کاک نزار بە بۆچوونی ئەوە پێتان وایە ئەم شەڕە دەبێتە شەڕی کوردی عەرەبی لە دێرەزوور؟ مەبەتەکە گەلەکی گرنگە di baweriya min de şer wê nebe şerê em bêjin ereb û kurd li Dêra Zorê ji ber gor ez jî dişopênim çê di daxuyaniyê hêzên siyasiyê kurdî jê de jî wekû Encûmena Neştîmanê Kurdî kesatiyên siyasî û kesatiyên ereb û kesatiyên em bêjin rewşenbîr û siyasetmedarê ereb de jî Tim tekezî li ser vê tê kirin ku ev şer şerekî di navbera pêkhatî Qesed bi xwe de ne şerê Kurd û Ereba ye. Ji ber tişta ku li dewir dora Dêra Zorê hatî ku rêveberiya lê hatî kir û şaşîtiyê ku name anîne ziman ne bi aliyê Kurd ve hatine kirin bi aliyê hêza Qesedê ve hatine kirin. Fe ji ber wilo jî di baweriya min de cografiya em bêjin Dêra Zorê û Reqayê cuda ye ji cografiya ku îro Kurd tê de li ser erda xwe ne, ve di baweriya min de ew bengeh û ew erdî nîne ku ti şerê wilo li deverê çêbin ji ber ne ne Kurd vê dixwazin û ne Ereb jî wê dixwazin û ne ji berjewendiyê herduka ye û ne ji berjewendiyê hêzên ku Kekê Nîzar Kekê Nîzar dixwazim bizanibim yanî di vê rewşa aloz de, di vê rewşa ku rûdayî li Taybetî li Dêra Zorê ku berfirehtir jî nebe, çareserî çi ye li gora Bahberiyat? Di baweriya min de çareserî ew e ku îro ez dîsa girê didim vê proje Amerîkî ya li deverê û îro ew proje herê serî, çareserî ew e ji kêşên Sûrî re û ji kêşên Iraqê ve jî. Di baweriya min de ew ew berjewendî wextê em bi hevdû ve girê didin çareserî ew e ku her hêzek çi siyasî bê çi eskerî bê devera xwe tenê kontrol bike û bihêlê her xelkê deverekê devera xwe kontrol bikin ne kes herê ser erdê kesî û ne kes herê deverê xeyrî xwe kontrol bike ev yek. Ya do ew e çareserî ew e ku her hêzek li ser erdê jî Tenê hêzên Sûrî tenê ne hêzê xerîb bin. Ji ber ne miletê ku li deverê tê kontrolkirin û ne pêşin cîranê wê deverê êdî ew erêkirin û teqebûl nîne xelkê xerîb nav çi hêzê de bin an hêzê çekdar îro xelkê erîb xelkê xerîb li ser erdê bin ji ber wilo ya ku nêzîkbûnekê çêdike. Ev şer çêbibin ew e ku her yekê devera xwe kontrol. Belê belê dest xoş بەڕێز نزار موسا ئەندامی دەستەی سیاسی و پارتی یەکێتی کوردستانی سوریا دەست خۆش.